Dema xweş bibînerên hêja îro hejdê Mijtar 2022 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cihanê rû dane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bibînerên hêja Rûsya piştî artêşa xwe ji Xersonê vekişand û bendên nû yên parastinê ava kir, vê carê careke din dest bi êrişên xwe kiriye. Artêşa Moskowê bi dehan mûşek li nava bajarên Ukraynayê xist, Serokkomarê Ukraynayê Zelenskiy got, piştî êrişên Rûsyayê 10 milyon kes bê elektrîk man. Tarîtiya şer bi xwe re anî Ukrayna pêçaye. Bi hatina demsala zivistanê re Rûsya êrişên li dijî santralên enerjiyê zêde kiriye. Di demekî li rojhilatê welat şerê dijwar pêk tên de tevî paytext Kîevê bajarên din yên Ukrayna di armanca êrişên Mosko de ne. Ji bin kavilan laşên sarbûyî tên derxistin. Serokkomarê Ukrayna Volodymyr Zelensky ragihand ku piştî êrişên dawî yên Rûsyayê nêzîkî 10 milyon kes bê elektrîk mane. Zelensky li ser rewşa dawîn bi peyameke vîdyoyî xîtabî welatiyên xwe kir û got, Rayedarên hin herêman bi darê zorê eleketrîk qut kirine. Di vê navberê de dema ku berfa yekem a mehên zivistanê li paytext Kîevê barî, rayedaran diyar kirin ku xebatên ji bo sererastkirina tora eleketrîkê ya welêt ku ji ber êrişên Rûsyayê wêran bûbû, dewam in. Neteweyên Yekbûyî jî li ser armanckirina Rûsya ji torên eleketrîkê yên li welat re daxuyaniyek da. Neteweyên Yekbûyî hişyariya wê yekê da ku ev yek bi rasthatina demsala zivistanê re wê bibe sedema krîzeke mirovî. Di daxuyaniya ku ji aliyê artêşa Ukraynayê ve hat dayîn de hat ragihandin ku leşkerên Rûsyayê li dijî tesîsên bînesaziyê yên welêt bi mûşek û topan didomîne. Hat destnîşankirin ku bînesaziya enerjiyê ya welêt her tim di bin êrişên mûşek û balafirên bêmirov ên Rûsyayê de ye. Ev yek tevî paytext Kîev ji bakur Dnepro heta Odessaya başûr pêk tên. Artêşa Ukrayna diyar kir ku şerekî dijwar li herêma Donetsk ya li rojhilatê welat pêk tê. Di vê navberê de Rûsyayê jî hêzeke piştevan ji bo leşkerên ji bajarê Xersonê vekişiyan şand. Artêşa Ukraynayê gundê Balakliya li herêma Xarkovê ku di meha Îlûnê de ji nû ve bi dest xistibû topbaran kir. Та Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Опитне. Di daxuyaniyê de hat ragihandin, di nava 24 saetên dawî de di mûşekên krûz, pênc mûşekên hewayî û pênc balafirên bêmirov ên modela Shahed 136 a Îranê hatine têkbirin. Ji aliyê din ve enerjiya atomê ya navdewletî daxwaz ji Rûsyayê kir ku dem li dest ji kiryarên xwe yên li dijî santralên atomî yên Ukraynayê berde. Li kampeke koçberan a li Xezzeyê ku di bin kontrola Hamasê de ye şewat derket di encamê de 21 kes mirin. Piştî vê yekê Rêveberiya Filistînê şîna netewî li welat ragihand. Şevê din agir bi avahiyekê li kampa penaberan a Cebeliya li bakurê Xezayê ket û di encamê de 21 kes mirin. Rêveberê Nexweşxaneya Endonesyayê ya li Jabalya ji Ajansa Nûçeyan a AFP'ê re got, Herî kêm heft kesên di şewatê de mirin zarok in. Hamasê ragihand ku di şewata li qada dawîn a avahiya sêqatî derketiye, tu kes xelas nebûye. Wezareta Karê Navxweyî ya Filistînê diyar kir ku ji ber benzîna di avahiyê de hat hilanîn, agir di demeke kurt de li hemû qatan belav bû. Yekîneya Parastina Sivîl a li Xezayê diyar kir ku dibe şewat ji ber benzîna avahiyê jî derketibe. Rayedaran ragihand ku lêkolîna derbarê bûyerê de dewam dike. ضد المؤامرة بصرف النظر عن كل الاختلافات القائمة بيننا ولكن. Rêveberê Filistînê Mehmûd Ebas ev şewat weke kareseteke netewî bi nav kir. Ebas ji ber şewatê 18 Mijdarê roja Înê li Filistînê şîna netewî îlan kir. Yek ji berpirsên payebilind ê Rêveberiya Filistînê Huseyn El Şêx bang li Îsraîlê kir ku deriyê sînor ê Erezê veke da ku birîndarê rewşa wa giran e bo nexweşxaneyê Filistînê yên li Şerîa Rojava û Qudsê veguhêzin. Ji aliyê din ve Wezîrê Parastinê Îsraîlê Benny Gantz di nivîseke xwe ya li ser Twitterê de pêşniyara alîkariyê bo rakirina birîndaran bo nexweşxaneyê Îsraîlê kir. Dewleta Îsraîlê amade ye ku ji niştecihên Xezayê re alîkariyên jiyanê û tenduristiyê pêşkêş bike. Zêdetirî 110 penaberên qeydkirî li herêmeke bi qasî 1.5 kîlometre çargoşe li Jabalya dimînin. Ev kampa penaberan a herî qerbalix a li Zîvala Xezayê ku ji hêla Hemasê ve tê birêvebirin. Kamp di sala 1950 de hatiye avakirin. Roj derbas dibin û serhildana jina ya li nava Îranê û Rojhilatê Kurdistanê geştir dibe. Sermaya zivistanê jî nekarî agirê serhildanê vemrîne. Xwepêşandanên bi rasthatina salvegera çalakiyên bixwîn yên 2019 an de berfirehtir bûn. Xwepêşandêran ji her qadê dengê xwe bilind kirin. Dana li Rojhilatî Kurdistan û Îranê ya li dijî kuştina jina ciwan a Kurd û ji bo azadiyê bê navber dewam dike. Serhildana gelê Îran û Rojhilat di salvegera xwepêşandanên sala 2019 de dewam dike. Tevî serma û barîna baranê jî doh bi şev welatî daketin kolanan. Ji bajarê Xoy bigire heta bajarên din yên Rojhilatî Kurdistanê çalakî hatin lidarxistin. Bi taybetî li Urmiye, Mehabad, Bokan, Siqiz, Dîwander, Sine, Kirmanşan, Kameyaran, Abadan û Îlamê çalakî pêk hatin. Li gorî agahiyan li bajarê Sinê du xwepêşandêrên bi navê Aram Hebîb û Şaho Behmanî, Li Bokan Mahabat û Sixzê jî sê xwepêşandêrên bi navê Xefûr Mewlûdî, Azade Hisênpûr û Rehman hatine kuştin. Bi dehan kes jî li nava bajaran birîndar bûne. Cenazeyê Mihemed Hesenzade ku şeva borî hatibû kuştin li bajarê Bokan bi merasîmekê spartin axê. Di dema veşartina cenaze de bê navber dirûşmeyên dijî dewleta Îranê hatin gotin. Di merasîmê de behsa pêşengtiya jinan ya di xwepêşandanên Îran û Rojhilatî Kurdistanê de hate kirin û piştgiriya xwe ji bo jinên pêşeng anîn ziman. Li Sineyê çilrojiya çar kesên di xwepêşandanan de hatibûn kuştin, hate kirin. Di merasîmê de bê navber dirûşme hatin gotin. Li ser asta Îranê jî tevî serme û baranê xelk daketin qadan. Li Tehran, Meşhed, Babol, Tewrêz, Bender Ebas, Masel, Şîraz, Esfehan û gelek bajarên din Çalakiyên berfireh hatin lidarxistin. Vê carê li bajarê Xumeyn ê cihê ji dayikbûna damezrênerê Komara Îslamî ya li Îranê Ruhela Xumeynî jî çalakî pêk hat. Doh Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê ku navenda wê li Ewropayê ye. Bîlançoya raperîna gelê Rojhilatî Kurdistanê û Îranê eşkere kir. Li gorî vê, heta niha 342 kes hatine kuştin, ji van 42 zarok û 26 jin in. Di raporê de îşaret bi xeteriya cezayê darvekirinê ya li hinek kesê hatine girtin bê birîn heye û wiha tê gotin, Saziya Dozgeriyê ya Komara Îslamê saziyek serbixwe nîne, ji ber beşeke ji amûra çewsandinê ya rejîmê ye. Biryara dane şermezar dikin û weke nerewa dibînin. Koreya Bakur piştî ceribandinên mûşekên navîn herî dawî mûşekeke navbera parzemînan ceriband. Ev mûşek bû sedema Washington, Tokyo û Seul bikeve nava alarmê lîderên van welatan bi rewşeke awarte civiyan. Bi ceribandinên dawî re ji destpêka salê û heta niha rêveberiya Pyongyangê 34 mûşek ceribandine. Serfermandariya Hevbeşa Koreya Başûr ragihand ku Koreya Bakur li gor saeta herêmî di saet 10 û 18 deqeyan de ber bi rojhilat ve mûşekek bi cûreya ICBM a nav parzemînî ceribandiye. Wezareta Parastinê ya Japonyayê ragihand ku li gorî saeta herêmî saet 11 û 23 de tê texmînkirin mûşek li nava herêma taybet a navnetewî ya Japonyayê ketiye. Hat destnîşankirin mûşeka 69 deqeyan li hewayê mayî bi qasî hezar kîlometreyî dûr çûye. Tê gotin mûşeka navborî dikare bigihêje 6000 kîlometre bilindahî. 国家安全保障会議の個別のスケジュ開催スケジュールについてはお答えを差し控えますが。 Sekreterê Kabîneya Japonê Matoso Hirokazo ragihand ku welatê wî fermana îmhakirina mûşeka navborî nedaye. Televîzyona Giştî ya Japonyayê NHK ragihand ku rêveberiya Pyongyangê îsal ceribandina 34emîna mûşekê pêk aniye. Piştî ceribandina dawî rêveberên Washington, Tokyo û Seulê ketin tevgerê. Li gorî daxuyaniya hikûmeta Japonyayê lîder li Bangkokê di çarçoveya lûtkeya Rêxistina Hevkariya Aboriya Asya Pasîfîk APEC de hatin cem hev. Serokwezîr Kişida Fumio ji Japonya, cîgira Serok Kamala Harris ji Amerîka û Serokwezîrê Koreya Başûr Han Duck-soo ji welat bi riya online beşdarî civîna awarte bûn. Li gor berpirsê Koşka Spî, serokwezîrên Kanada, Awistralya û Zeylenda nû jî beşdarî civînê bûne. Hilbijartina Amerîkayê hevsengiyên berê de guhertin di hilbijartina mijdara 2020 de Demokratan Meclisa Nûneran û Senato xistibûn destê xwe lê bi hilbijartina navberê re Meclisa Nûneran careke din vegeriya destê komargeran. Meclisê ango Seroka Meclisê Nancy Pelosi axaftineke hestiyarî kir û ragihand ku ew ê careke din namzetiya xwe ya ji bo serokatiya Meclisa Partiyê nedêne. Seroka Meclisa Nûneran a Amerîkayê Nancy Pelosi duh bi gotareke hestiyar xatir ji serokê koma partiya xwe xwest. Pelosi diyar kir ku dema parlamentoya nû dest bi erkê kir ew ê ji bo pozisyona serokatiyê nebe namzet û wiha got, Dem hatiye ku nifşeke nû serokatiya koma Partiya Demokrat bike. Pelosi da xuyakirin ku ew ê wekî parlamenter xebatên xwe yên siyasî bidomînin. Pelosi ji sala 2019 ve serokê Meclisa Nûneran e. Ev erk piştî serok û cîgirê serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di rêza siyemîn a herî bilind de tê hesibandin. Pelosi nêzî 20 sal in di Meclisa Nûneran de serokatiya Koma Demokratan dike. Partiya Demokrat piraniya xwe di Meclisa Nûneran de winda kir. Di hilbijartina navberê ya heştê mijdarê de Partiya Komarger karî piraniya pêwîst ya kursiyan bi dest bixe. Parlamena nû wê di meha. Çilê de yekem rûniştina xwe li dar bixe û serokê komê yê Partiya Komar bi gotineke din serokê niha yê Hindkayiyan Kevin McCarthy wê serokê nû were hilbijartin. Tê payîn ku serokê koma nû ya parlemantoyê yê Partiya Demokrat bibe endamê Kongresa New Yorkê Hekîm Jeffries ê 52 salî ger bê hilbijartin wê bibe yekem kesê Afro-Amerîkî ku serokatiyê ji partiya duyemîn a herî mezin li welat re dike. Tê payîn ku Demokrat di siyê Mijdarê de rêberên xwe hilbijêre. Serokê Amerîka Joe Biden derbarê xatirxwestina Nancy Pelosî de daxuyaniyek da. Biden got, Amerî deyndarê we ne. Di dema alîgirên Trump êrîşî avahiya Kongresê kirin jî Pelosî parêzvanekî bihêz yê demokrasiyê bû. Gumanên sabotajê yên di teqîna li ser xetên boriya Nord Stream ku gaza Rûsyayê dibirin Almanyayê de bi encamên dawî re xurtir bûne lê perdeya li ser kê heta niha ev bûyer pêk aniye hîna jî nehatiye rakirin. Bi dirêjbûna şerê li Ukraynayê re Rûsya di nava rojên zehmet re derbas dibe. Yek ji van sedeman cezayên ji aliyê Ewropa ve li ser welat hatiye ferzkirine. Lê tevî vê yekê Rûsya kaxeza enerjiyê di her warî de li dijî Ewropa bi kar tîne. Teqîna li dijî boriya xeta gaza xwezayî ya Nord Stream ya gazê ji bo Almanya vedigişîne alozî gurtir kir. Ji bo teqîna li Derya Baltîk ya ji destpêka Îlûnê ve pêk hat gelek îdîa derketin. Herî dawî di daxuyaniya îro ya Serdozgeriya Swêdê de hat ragihandin ku li cihên ku di boriyan de rijandine bermahiyên madeyên teqemeniyê hatine dîtin. Serdozger Mats Ljungqvist got, Di encama lêkolînê de bermahiyên teqemeniyên di nav ciyawazên ku hatin kolandin de hatin tesbîtkirin. Serdozgerê giştî bal kişand ser vê yekê ku pêvajoya lêpirsînê pir tevlîhev û berfireh e û ev tişt anî ziman. Lêkolînên ku dewam dikin wê diyar bikin ka gumanbarek dikare were naskirin an na. Du teqîn li çar xalên boriyên Nord Stream yek û Nord Stream du li herêma taybet a aborî ya Swêdê û du ji wan jî li herêma aborî ya taybet ya Danîmarkayê pêk hatin. Encamên demkî yên lêkolînên ku li Danîmarkayê hatin kirin meha borî hatin eşkerekirin. Di encamê de hat piştrastkirin ku lêçûna gazê ya li ber boriyan re ji ber teqînên bihêz e. Ji aliyê din ve di dîmenên satalaytê yên Ajansa Fezayê ya Ewropayê de vedîtineke din a ku dikare perdeya dûmanê li ser bûyerê veke derket holê. Hat piştrastkirin ku di wêneyên satalaytê yên du roj beriya teqînên 26 ê Îlûnê ku ji aliyê rojnameya Almanî Die Welt ve hatine kişandin de du keştî li cihê bûyerê hatine dîtin. Lêkolînên li ser mijarê li Almanyayê bi awayekî berfireh dewam dikin. Li Kolombiya barana zêde bîlançoyeke giran li pey xwe hiştiye ji ber baranê herî kêm heta niha 271 kes mirine. Serokê welat Gustavo Petro ji bo derfetên giştî yên zêdetir bi kar bîne ji destpêka mehê ve rewşa afatê ya netewî ragihand. Li gorî rapora fermî ya ku doh hatî parvekirin li Kolombiyayê demsala baranê ya herî dijwar ya 40 salên dawî dest pê kiriye û wê heta Adarê dewam bike. Hate ragihandin ji destpêka meha Mijdarê ve herî kêm 271 kes ber vê karasetê mirine. Li gorî Yekîtiya Rêveberiya Rîska Afetê ya Neteweyî barana sê hefteyên dawî zêde bû û li 32 şaxên welêt bandor li 745 hezar kesî kiriye. Bi giştî 348 kes birîndar bûne, 6755 mal bi sedan rê pir û lûleya diranê jî xisar dîtine. Hikûmeta Serokkomariya Gustavo Petro ji bo derfetên cemaweriyê hîn bêtir bi kar bîne destpêka vê mehê weke rewşa afetê ya neteweyê ragihand. Di vê çarçoveyê de tedbîrê de ji dayikên bi tenê û malbatên ku xisar li wan bûne jî wê alîkariyên pêwist were kirin. Kopaya Cîhanê ye ku yek ji pêşbaziyên spora futbolê ya mezin e piştî du rojan dest pê kir. Maça pêşiya ku kopayê wê di navbera tîmên. Qeter û Ekwadorê de pêk were. Tevahiya 28 rojan wê çavê bi milyaran kesî li ser Kopaya Cîhanê be. Pêşbaziya futbolê ya di navbera 28 ê Mijdarê û 18 ê Kanûnê de li Qeterê pêk tê. Berovajî kopeyên beriya niha ji roja pêşiya diyarkirina cihê pêşbaziyê, Qeter her bû navenda nerazîbûnên tund. Ji qedexekirina ketina hemcinsiyan bigire heta bikaranîna bi dehhezaran kesî mîna koleyan wê bihêle ku rêja tevlîbûna welatên cîhanê kêm bibe. Mijareke din a bo cihê nerazîbûnan jî rewşa hewayî ya li welat e. Lewma ji ber germahiya zêde Kupaya Cîhanê li Şên şûna Hezîranê mijdarê dest pê dike. Di nava ewqas nerazîbûnan de kupaya piştî du rojan bi maça Qeter û Ekwadorê dest pê dike. Bi giştî tîmên 32 welatan beşdarê pêşwaziyê dibin û ji wan her du tîmên herî serkeftî hejdehî Kanûnê di maça fînalê de têne pêşberî hev. Belê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta roja duşemê werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.